Peyama rêberê pekekê Abdullah Öcalan ku ji zindana İmraliyê ji bo hilbijartinê Stenbolê şandibû, Rojava Kurd û Tirkan serobino kir. Öcalan di peyama xwe de bang li HDP dike ku di hilbijartinê Stenbolê de rêya sêyemîn esas bigire. Lê hevserokên HDP jî bi daxuyaniyek aşkera kirin ku ew ji xwe weke HDP di rêya sêyemîn de ne. Pirsgirêkên Kurda jî û pirsgirêkên çareserkirina demokratîk bûniya Tirkiye jî ku bi rêv rêbazên siyasî û aştiyane esas dikirin bi ser bikeve. Ew xez niha gerek Kılıçdaroğlu ew İmamoğlu qazanç bike. Heta Binali Yıldırım hetanê niha ji bo pirsgirêkên Tirkiye ji bo pirsgirêkên Kurdistanê çareserî nehanî. Partiya Dad û Geşedanê AK Parti jî peyama Öcalan bi erenî pêşwazî kir. Li gorî AK Partiyê peyama Öcalan dê beşek Kurdên Stenbolê nebe ser sindoqan û beşek ji wan jî dê dengê xwe bidin partiya wan. HDP'li seçmene tarafsız kalması. Di nameyê de ji dengderên HDP dixwaze ku di hilbijartinên Stenbolê de bîalî bimîne. Ji xwe dengderên Kurd nedixwestin dengê xwe bidin CHP. Ji dilê wan nedihat deng bidin CHP. Lê vê carê Kurd dê bi dilrehetî dengê xwe nedin CHP. Zorluyor. Li bajarê Stenbolê nêzî 16 milyon kes dijîn û ji wan 10 milyon û 506 hezar kes dengdêran. Ji sedî 20 van dengdêran jî Kurdan. Ji ber ku HDP di hilbijartina Stenbolê de tu berbijêr nîşan nedaye, Kurd di navbera berbijêrê İttifaka Cumhur Binali Yıldırım û berbijêrê İttifaka Millet Ekrem İmamoğlu de mane. Dengê Kurdan di hilbijartinê Stenbolê de kilît e. Her partî jî dixwaze deriyê serkeftinê bi kilîta di destê Öcalan de veke. AK Parti duê baweriyê de ku peyama Öcalan di hilbijartinên Stenbolê de dê di berjewendiyê wan de be. Lê HDP'yê jî dibêjin nexêr. Peyama Öcalan nayê wateya boykotkirina hilbijartinan. Di siyasetê de dengdêr ji kê çi fêm kiribe giring e. Ji ber vê yekê jî wisa diyar e ku dengdêrên Kurd ên Stenbolê weke encamên hilbijartinan dê fêmkirina peyama Öcalan jî bi dengê xwe yek alî bikin. Maşallah dekak, Rûda û Ahmet.